Ya rastî welê kûr ez nika bêjim têkiliyê min tê hene ema carna man ez xwînim Cegerxwîn em bêjin min ereke min xwend û helbestikiya wî min ji helbestikiya wî re min stran jî çêkir muzîk beste min jê re çêkir ema ji ber ku me nekarî em destûrê bistînin me xwe negihan nekarî em bigihînin ti kesî ji ber wê min nekarî ez albûmê de cih bidim wê stranê welê ma yanî Kur ku keçik ya Cegerxwîn hew jî ne li Kurdistanê ne bawere derin dî dijîn. Min peyam ji we re dikir bersiv ji min re nehat. Ez ji vir jî dibêjim be ku cab kê ji min re bersiv kê bidin. Ez bigam hina baş bû en azından albûma duyem de me cih bidayê. Wekî dî hêdî de ez dixwîm ya rastî wêje yê welê ku ez bêjim ez ji vî helbestvanî gerek hez dikim wî dişopînim berhemê wî Dixwînim nînin kêm kêm ema nîka ez hêdî hêdî ez wan dixwînim yanî tiştên xweş in Arjan Arê mesela helbestê wî gelek xweş in cigerxwîn in wayên kevin jî ez dixwazim e bêtir eleqedar bibim. Ev albûma xwe ya duyem ez min welê inyet e ez dixwazim hinek welê rengên me jî ez welê lê zêde bikim welê bêtir bibe sentezek. Stranê xweş hene yanî yê yê gelerî hene yê dengbêjî hene. Ev stranê me were daweta de têne dibêj gotin heta ew jî hene. Yanî mirov wele wa cover bike em bêjin bi rengek nû mirov dikare wan jî şirove bike aslında. Çawa digotin îrê danê derdê xwe bêjime welê spehî bê ziman û bê dikane ew nexwe nedixwe nastîne tamê şîranê şkengê Sîmîr di gelek mîtolojiyan de mîna Sîmûrg, Zumrûd-i Anka an jî Foenîks tê zanîn. Di zimanê farisiyê de tê wateya sî çûkan. Rûdan jî di kurdî de tê wateya çêbûn, bûyer an jî qewimînê. Sedema navkirina bêçîrokiyê jî mîna ku di formên dengbêjiyê de jî xuya dike di gotinên stranan de diyarbûniya vegotineke bêçîrokîtî ye. Ê wele dema jiyana mirov tê guhartin ew wê rengê xwe didê her tiştî yanî stran û kilam gotin awa tê tê guhartin. Rast e. Ema niha yanî ez dibêjim jiyana kurdan de jî bajarwanîtîkîk yanî radibe. Yanî ev li her derî wisa ye. Ji xwe ev koçberî herdem hebû ji gunda xelk diçin bajarê beriya niho sih 40 sala em bijî em niha Tirkiyê ne. Beriya niho sih çal sih 40 sala jî ew koçberî dewam kiribû. Ama ji bo ji bo Kurda hin dî sedem hene em bêjin sedemên polîtîk jî hene ji bo koçberiya wan. Niha yanî gunda de xelk kêm mane ez dibêjim zêdetirê mirovan bajaran de dijîn. Yê di gundan de dijîn jî esinde ew jiyana bajarwanîtî di gunda de jî tê xuyakirin ji ber ku ev tu bêjim ev teknolojî her derî heye em bêjin gunda de jî înterneta we heye, telewzona we heye û tu çi bixwazî. Heye ew em bêjî ew malbatê berê de welê qerebalix hebin welê nav hev de mirov dizewicî jî mirov wir cem dê bavê xwe mirov jiyana xwe dewam dikir. Ama niha di gunda de jî ez bawer nakim yanî di gunda de jî cida dibin niha. Hin hene em bêjî muzîka min guhê xwe didinê dibe ku bêjin muzîka kurdî ne wisa ye ev ne muzîka kurdî ye ema yanî em miletîkê dinyayê ne aslında em ne di gundê xwe de ne an jî ne di bajarê xwe de ne hêdî em digerin bandora gelek tişta ser me çêdibe û rêya înternetê em bêjî çaxek dîjîtal heye gelek tişt em çav dibînin gelek tişt em dijîn. Gelek mirovan dibînin jî teqlîtê jiyanan dibînin, jiyîna dibînin. Miheqeq ev tesîra we ser mirov çêdibe ji ber wê yekê gerek mirov xwe hinekî nerm bike. Mirov nebêjin ev e çanda kurdî ev e gerek ev neba tiştek wisa nînin. Yanî ev têkil ev êdî tî gelek zêde heye. Çi dibêjin? Yanî bandortî zêde heye. Bêjbîrkirin rim bû ji re. Ez hê hê neçûme Başûr yanî hê lingê min neçûwe. Ez Cizîrê dijîm ez ez gelek nêzîk wir im jî ne wisa. Ema ji bo wê pasaport filan tiştê wisa jî lazim in. Yanî teklîfek wisa jî ji me re nehatiye ama ez dixwazim herim hêdî hêdî Erbîl mesela dibêjin gelek yanî pêşvebûn zêde çêdibe wir. Yanî ez dixwazim konsera bidim yanî wî alî jî hêdî hêdî. Wellahî ev êrîşên DAIŞ'ê yanî ne tiştek yanî rengê mirovatiyê û rengê insanetiyê tiştek wisa têde nînin yanî têde xuya nake rastî yanî tu wijdan te ev êdî min ne bawer e. Ekî wijdan hebe yanî gerek ew mirov qebîl neke yê vê tiştê bibîne û bibîse û gerek mirov ji ber wê jî bêdeng nemîne ez wisa difikirim ya. Wellahî ya rastî hunermendên Kurd hemû ev min nekarî ez bişopînim çi dibêjin ema yanî yê welê hêstiyar hene ya miheqeq ez dibînim carê em tişta nasê min jî hene. Weke dîn ev tişta nêrîna xwe ez bêjim yanî tiştê gelek ne baş ne qenc çêdibe niha yanî weke li hîstokek welê mezin welê ew wir de heye yanî tiştek heç heç wekû ev tiştên pîs û nebaş welê tam bilind bûye û wir de hemû xwe daye hev yanî tiştek ew xwaz nebaş e yanî tiştek rastî jî Ew vîdeoyên tên weşandin, pervekirin sosyal medyayê de yanî tu nikarî bi temaşe bikî. Yanî ez xwe nikarim yanî ez dibînim e ema çawa bêjim e em mirovê ema kurd ez bêjim gelek ber vê tiştê hêstiyar e yanî xwe lê kir xweyî kurd xwe gihandin hev dengê xwe bilind kirin tişta ji destê wan. Mesela yê vî alî me nekar belkû ez min bi xwe min nekar ez biçim wî alî ema yanî vî alî tişta ji destê me hat tişta ku aliyê sosyal medyayê vir de vir de me ev êdiyê xwe me kifş kirin yanî tepkiya xwe rawest helwesta xwe me nîşa hevalê xwe yê derdora xwe me kir yanî. Bajariye bajarî dûr ketiye ji gundê xwe hêdî lê venagerî bêje çi dikim ez li wê dê dergistî bin mila Nemayê guhar û porê dirê zincî ser şalê çirayê ye. Vegere mala xwe cihê te ev. Her derem nexweşî nemaye wek berê direqsin ji kêfan em direqsin.